Bismillahirrahmanirrahim. Dêna xwe bidine van partiyê siyasî. Ji xeyrî ê got serekê va partiya dina. Ê got tê de dibine wekîl û di nava partiyê de ne resmî bi hawayekî fermî û resmî tê de ne. Ji xeynî wa got xebat û û berxwedanekê û propagandayekê ji partiya xwe ya siyasî re bikin û va partiya jî ji xwe hemû jî taxût in. Yanî qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Xwe dikine îlah, xwe dikine Reb ser serê milet. Ji xeyrî vana got ji partiya xwe re xebatê bikin. Propagandayê bikin, parastina partiya xwe bikin. Ew miletê ku raya xwe, oya xwe û dengê xwe didê wana ji wa bêhtir behsa partiyê dikin, behsa partiya xwe dikin. Parastina wê dikin, xebatê ji bo wê dikin. Bawerî lewra wê partiyê aniye. Ew partî kiriye îlahê xwe, kiriye Rebbê xwe. Her çiqa bi devê xwe dibê ne îlahê min e, ne Rebbê min e jî, lê belê kiriye îlah û kiriye Rebb, lê heya wî jê nîne. Lewra îlah û Rebb ê ku qanûn û nîzama çêdikin. Ê hem dibê la îlahe îllallah, ji Allah pê ve em tu îlahe qebûl nakin. Yanî ji Allah pê ve heqê hakimiyetê û yönetimê û qanûnçêkirinê ne ji ti kesî dîre ye. Ha dêdî evan kesan Di heman demê de dibe em Mislimanî jî. Lê ti carî ji Îslamê re xebatê nakin. Ya tu çima tu xwe mensûbê partiyekê dibînê? Tu dilxwazê partiyekê tu çima di her şert û mercî de, di her rewşê de tu wê partiyê diparêzê, tu ji bo wê partiyê tu xebatê dikê? Di weşanê xwe yî zindî de, di WhatsAppê de, di Facebookê de, li vir û dera dinê, li civata te her tim tu behsa partiya xwe dikê. Lê tu çima tu dibê ez Misliman im jî tu ji Îslama xwe re xebatê nakê. Qey parastina Îslamê û propagandaya Îslamê û teblîgkirina Îslamê me hema barê alim û mala û şêxa ye. Yani yê got mala bê bila behsa İslamê bike lê miletê got ne mala bê welew navê wî Müslüman jî bê bila behsa İslamê neke. Ê çima ne xwe wetê got tu xwe partiyekê digirê. Dama hema salê pênc ji pênc sala carekê got seçim çêbû sendiq çêbû her raya xwe bidî de û behsê ne. Çima tu ji wayê got serek dena tu ji wa bêhtir tu xebatê li ser partiyê dikê. Ê na xwe hate fêmê. Bi qasî got tu hej partiya xwe dikê tu hej dînê xwe îslamê nakê. Tu wê partiyê tu ser dîn re digirê. Heger te ser dîn re negirtibana, tê ser dînê xwe xeyîdîbana, tê ji dînê xwe re xizmet kiribana. Tu ser partiya xwe ya siyasî û serokê xwe tu dixeyîdê, lê tu ser dînê xwe naxeyîdê.